Di merasîma sersaxiya şeş şehîdên êrîşên dewleta Tirk a dagirker de, şêniyan soza parastina destkeftiyên şoreşê dan. Ji bo welatiyên ku ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker di 25 ê Kanûnê de şehîd bûn, merasîma sersaxiyê li Stada Şehîdên 12 Adarê ya Qamişlo li dar xist. Di merasîmê de axaftin ji aliyê Meclisa Malbatê Şehîdan, Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokrat a Kantona Cizîrê, Meclisa Leşkerî û Rûspiyên herêmê ve hatin kirin. Axêveran diyar kirin ku xwedîderketina gel li şehîdên xwe helwesteke şorişgerî ya destdarî ye û nîşaneya girêdana gel bi destkeftiyên şehîdan e. Merasîm bi xwendina nasnameyên şehîdan û radestkirina wan ji malbatan re bi dawî bû. Berve gavên demokratîk û. Rastî êrişên ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî îro têne kirin ne nû ye. Dewleta Tirkiyê ketiye nava tengasiyeke gelekî mezin him di warê siyasî de him warê aborî de û him di warê civakî de dewleta Tirkiyê mirov kane bêje hilweşiyayî ye. Heger ku ne hilneweşiya wê demê êrişî hemî binesaziyên Yên ku pêdeviyên civakê pêk tînê wê nekiraye. Ji bona wê jî eslan zeîftiya dewleta Tirkiyê ye. Gelê me jî sekna gelê me ya ku xwedî li şehîdan derdikeve bi rastî cihên rûmetê ye û gelê me gerek e ji vê xurtir ji vê xurtir beşdar bibe. Ji ber ku dewleta Tirkiyê faşîst biryara qirkirina civakê daye. Belê em îro me hatine li vê derê merasîmê şehîda ev şehîdê ku ku di ser karê xwe bûn û ew dewleta Tirk ge ew qesif kirine tiştê bala me dikişîne ge ku çi cara ge êrîş li çiyayê azad êrîş dewleta Tirkî dikin yan jî dewleta Tirk derbna li çiyayê azad dixwe ew jî ge neçar dibe ge bê Li saziyê me û navendê me ê xedemî li bajarê Qamişlo qesir dike. Ev bi dehê cara ev bi dehê cara ku ev dewleta Tirk tê saziyê me derê avê, derê kehribê, meamilê me, mesaneyê me hemû kakê îstihdaf dike. Ev jî delîla qelsbûna dewleta Tirk.